Ji 15 Eylûnê ve Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ êrîşek tund li herêma Kobanê û gundewarê wê kir ku di encam de zêdeyî 100 gunda ji jin û zarok û kala bi temamî vala bû û bi hezara xelkê Kobanê berê xwe dane Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê. Li gorî Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ku hejmara penaberên herêma Kobanê ji 200 hezar kesî derbas kir. Rewşa penaberên Kobanê yên ku li ser sînor dimînin gelekî xirab e, ji ber ku ew tûşî astengî û êrîşa ji aliyê cendirmên Tirkiyê ve ditin û ji alîkî din ve alîkarî nagihin wan penabera. Ku hikûmetê ku va emir da vekir bira werga û ergo jî jê re çarakê çêkê dorxe. Miletî ber mirgî, milet mir halê me nema yanî. Havanekî perîşan, birçî ne. Em kanin deha têr bikin bîsta birçî ne. Yazix e yanî gune ye ha. Her wiha rewşa koçberên Kobanê yên ku li Tirkiyê dimînin jî gelekî xirab e ku hikûmeta Tirkiyê biryar dabû ku kampa ji wan penabera re ava bike. Lê heta niha hikûmeta Tirkiyê soza xwe bi cî nekiriye û tu alîkariyên berçav pêşkêşî wan koçberan nehatiye kirin û rewşa wan penabera bi şêweyekî fermî ji aliyê hikûmetê ve nehatiye zelalkirin. Tenê hin kelûpelên xwarinê ji aliyê xelkên devera Sirûc û Diyarbekir ji wan re hatine pêşkêşkirin. Ka Amerîka, ka hiqûqil însan, kanî heqî kanî, rastî kanî. Yanî kêm em Kurd gîn İnsanetî li kê derke? Em kê Kurd gîn em kê Kurd gîn. Em xwedê heqî ne. Em ser heqî ne. Bira em ser heqî jî bimirin. Em ser heqî ne bira em ser heqî jî bimirin. Em xwedê heq. Koçberên Kobanê û bi taybet ciwan dibînin ku rewşa Kobanê baş nabe heta Kurd bibin yek û dijî çekdarên DAIŞ rawestin û hewarên xwe digihînin Herêma Kurdistanê ku pêşmerga û çeka bişînin Kobanê ta xaka wê biparêzin. Em dirûne em dê Mesûd em dest û nigê te ramisin. Em dirûne dê pêşmerga em dest û nigê we ramisin. Em dixwazin bibînin ya alem ya ne. Wellahî em şelta naxwazin. Em cilan naxwazin. Em sîleha dixwazin. Kobanî sîleha dixwazin. Em dest û nigê we ramisin. Dest û nigê we ramisin. Em dest û nigê we ramisin. Em sîleha dixwazin. Birawerê mirarê pêşê Amerîka dereva dike dervê boş lê dixe baş eyê baş eyna îsê de lê dixe ji me re dişîne la wela destî nigê we re dibise. Komîsyona Bilind ya Penabera jî berî niha ragihandibû ku ew planên lojistî amade dike ji ber ku pêşwaziya 400 hezar Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên ku ji Kobanê re viyayîn bike. Lê tevî ku rêxistinên mirovahî û xêrxwazî û netewên yekgirtî alîkariya pêşkêşî koçberên Kobanê dike, lê rewşa wan penabera gelekî xirab e û bi taybet bi hatina demsala zivistanê û guhertina seqayê, ji ber ku piraniya wan koçbera li cada û kolana dimînin. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sadûn.